daxuyaniyek ji alî Pêkhateyên Erebiyên Herêma Kurdistanê hate belavkirin û têda êrîşa rêxistina PKK terorîst li ser xala pêşmergehên Herêma Kurdistanê şermezar kirin. êrîşa terorîstî ya PKK li ser navçeya çemankeya ser bi parêzgeha Duhokê ve ku di encama êrîşa terorîsta pêşmergakê Herêma Kurdistanê şehîd ket û çend pêşmergehên din birîndar ketin. Di daxuyana Pêkhateyên Ereb da êrîşa terorîstî bi tundî şermezar kirin û serbar kirin ku êrîşa PKK li ser xala pêşmergan êrîşeke plankirî bû. Ew dixwazin navçena ji xaka Herêma Kurdistanê dagîr bike ta ku radestê ecindeyên derve û hundir bike. Yên ku bûne sedema dagîrkirina parêzgeha Kirkûkê û navçeyên din yên Kurdistanî û gotin em daxwazê ji Herêma Kurdistanê û parlamentoya Herêma Kurdistanê dikin ku biryarekê li dijî rêxistina PKK terorîst derbixin û wan derxînin ji derveyê xaka Herêma Kurdistanê û belavkirina hêzên pêşmerge li ser sînor û navçeyên Kurdistanî ji bo parastina welatiyan û vegerandina koçberan li ser mal û milkên xwe yên ku ji ber şer û pevçûnan derbider bûne. Her wiha Pêkhateyên Ereb li Herêma Kurdistanê daxwaz ji aliyên siyasî û hemî pêkhateyên civakî li Herêma Kurdistanê kirin ku di vê rewşê de li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê rawestin ta ku ewlehî û aramiya Herêma Kurdistanê ji operasyonên terorîstî biparêzin.